Kirina derbarê domandina rewşa derengxistina û taloqkirina dosyayê dîlên şer yên şervanên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk Qesedê ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve şermezar dike. Her wiha em bikaranîna vê dosyayê mirovahî wekî amûreke zexta siyasî tevî hebûna peymaneke eşkere û radigihînin di navbera hikûmetê û Qesedê de di 29 Çileyê de bi tundî radikin. Ev helwest li dijî nirxên mirovahî, adet û qanûnê navnetewî û bi awayekî aşkere li dijî gotinên fermî yên ku behsa netewiya hevparî, vekîrbûna û rêzgirtina mafên hemû welatiyên Sûriyeyê dikin. Radiweste li şûna avêtina gavên ku bawerî xurt bikin û rê li ber çareserkirina pirsgirêkên mayî vekin, peymanên hatine kirin nayên bicihkirin û êş û azarên dîlan û malbatên wan di hesaba siyasî de tên bikaranîn. Her wiha em dibînin ku domandina siyasîkirina vê dosyayê û pêşguhkirina hestên dayikan û malbatên me alîkariya riya çareseriyê Sûriyeyê ye, belkî bêtir ne bawerî ye û qeleştbûna têkiliyên di navbera civakeke kurdî û hikûmeta kûrtir dike û hêviyên avakirina Sûriyeke demokratîk pirrengî ku li ser hevparî, dadperwerî û rêzgirtina hevdu hatiye avakirin têk bibe. Zarokên me û keçên me yên ku îro dosyayê wan ji bo bazarganiyên siyasî tê bikaranîn, ew kes in ku li dijî rêxistina terorîstê a DAIŞ'ê rewistand û fedakariyên mezin ji bo parastina mirovahiyê kirin ji aliyê exlaqî û netewiyê ve qebûl kirin nîne. Tu pirsgirêkê wan bi vê qasî derengxistin û talaqkirina were rêveberin.